Li Bakurê Kurdistanê bi destpêka heyvên Buharê de Partiya Karkerên Kurdistanê PKK dest bi operasyonên xwe li dijî hêzên Tirkiyê li piraniya bajaran dike. Li parêzgehên Mêrdîn, Amed û Şirnexê û di heyama hefteya borî de gerîlayên PKK li gelek navçeyan operasyon li dijî navend û grûpên polîs û leşkerên Tirkiyê pêkanîn ne. Li bajarê Amedê hate ragihandin ku gerîlayên PKK navenda sereke ya cendirmeyên Tirk li taxa Dijlê bi otomobîleke kamayînkirî armanc kirin. Di encamê de leşkerekî Tirk hate kuştin û deh leşkerên din jî birîndar ketin. Û li gorî zanayariyan ku di vê operasyonê de ziyanên madî mezin gihane navenda cendirmeyan. Li bajarê Gaziantepê jî ragihandina PKK da zanîn ku di demjimêrên sibehê de gerîlayên wê operasyoneke tund li dijî rêveberiya ewlehiyê ya bajêr pêkanîn. Di encama wê de sê polîs hatin kuştin û 22 kesên din jî birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve fermandariya erkanan ya artêşa Tirkiyê eşkere kir ku duh sê leşkerên wê li bajarê Nisêbînê yê bi ser parêzgeha Mêrdînê ve. Di encama operasyoneke PKK de ku tê de mûşek hatin bikaranîn hatin kuştin û roj bi roj operasyonên PKK li dijî hêzên Tirkiyê zêde dibin. Hinşîrovekarên siyasî dibêjin ku ji ber destewerdana hikûmeta Tirkiyê di welatên herêmî de aniha ew ber bi şerekî navxweyî ve diçe û dê şerekî mezin di hundirî Tirkiyê de biqewime. Her wisa tê gotin ku ji ber binpêkirinên artêşa Tirkiyê li bajarên Kurdan û tobarana cebilxaneyên artêşa Tirkiyê bi ser bajarên Bakurê Kurdistanê ve Partiya Karkerên Kurdistanê PKK operasyonên xwe li dijî hêzên Tirkiyê li piraniya bajarên Bakur zêde dike. O tê zanîn ku hevserokê KCK Murat Qereyelan di dema borî de behsa operasyoneke berfirih li dijî hikûmeta Tirkiyê kiribû. Hêjayê gotinê ye ku taniha ji ber êriş û tobarana artêşa Tirkiyê bi ser bajarên Bakurê Kurdistanê ve bi dehan welatiyên sivîl jiyana xweşdest dane û leşkerên Tirkiyê li hin bajarên Bakurê komkojî derheqê sivîlên Kurd de pêk anîne.